Cihûyê Xweşkok, Elî Elmuqrî, Weşanên Lîs. Romana Elî Elmuqrî ya bi navê Cihûyê Xweşkok bi wergera Abdullah Şêxo ji Weşanên Lîsê derket. Elî Elmuqrî romannivîs û helbestkarekî Yemenî ye. Di sala 1966 an de li bajarê Taîzê yê Yemenê ji dayik bûye. Gelek berhemên wî hene û li Fransayê dijî. Nivîskar Elî Elmuqrî di navbera eşq û evînê, zewac û mirinê de Fatimaya Misilman û Selamê Cîhû dike lehengê romana xwe. Serpêhatiya wan her du ciwanan di sedsala hevdeyan de li gundê Rîdê yê Yemenê derbas dibe. Nivîskar di romana Cihûyê Xweşkok de bi vegotina xwe ya hêsan, pêvçûn û gengeşiya di navbera olên cihûtî û îslamiyetê de bi vê eşqê tîne ziman. Vê çêrokê berî heft salan dest pê kir. Wî çaxê min hinek xizmet ji malbata wê re yanê ji malbata Fatimayê re dikir û malbatê li hemberî wan xizmetan hinek gariz, nan û şêrînî didan min. Bavê min barekî êzingan li pişta min kir û ez şandim mala miftî li gundê Rîdeyê. Fatima derî ji min re vekir û min bire banê qata sisiyan. Nivîskar di tevahiya romanê de serê xwe û xwendekar bi kîn û pêşdaraza di navbera kom û baweriyên cuda de diêşîne. Di romanê de dixuye ku her kom ji xwe re nasnameyeke ava dike û li hemberê kesên ku ne ji wê nasnameyê ne çeper digire. Ev dibe sedem Salamê ku ji ber eşqa Fatimayê hînê zimanê erebî dibe û Quranê dixwîne. Li taxa cihûyan dibe mijara hêrs û gengeşiyê. Ez gelekî êşiyam bi mirina bavê xwe. Gava ku min mirina birayê xwe û dayika xwe jî anî bîra xwe, ez pê hesiyam ku ez êdî sêwî me. Ez bêkes û kus mam. Tenê hêviyeke min ma û navê wê hêviyê jî Fatima bû. Salem û Fatima biryar digirin û sibehekê ji Rîdê ber bi nediyariyekê ve koç bikin. Fatma êdî nehal e û dema zaroka xwe tîne dinyayê jiyana xwe ji dest dide. Lê mirin jî hukmê di derbarê van her du aşiqan de hatiye dayîn betal nake. Sibehê min kurê xwe ê ku min navê Seîd lê kiribû bir û em çûn serdana gora Fatima. Lê ew ji gorê derxistibûn û biribûn dûrê gorên cihûyan veşartibûn. Ji bo Fatimayê digotin misilman û kawir e. Gelo Salem dizanibû ku wê ewqas tişt bêne serê wî? Ev hêrs û gengeşiya di navbera olan de dibe sedem ku mirov çavsoriyê biavêjin zarokên di pêçekê de jî. Salem ji ber nizane wê çawa li kurê xwe binêre, pêşî diçe li deriyê jinxala xwe dide û piştre jî diçe ber deriyê xwişka Fatimayê. Lê li gorî cîhûyan zarok li gor ola dayika xwe diçin û ji ber Fatima misilman bû zaroka wê jî misilman e. Li gorî misilmanan jî zarok li ser ola bavê xwe diçin û ji ber wê jî Salem cihû ye û zaroka wî jî cihû ye. Ma dê kurê me Seîd cihûyê ji dayikeke misilman û misilmanê ji bavekî cihû bijî da ku qewîtînameya dayika xwe bixwîne. Wê kî rojekî rojan çîroka cihûyê xweşkok bixwîne û wê kî strana wî bibihîse. Di romana Cihûyê Xweşkok de nivîskar, xwendekar dikişkîne ber bi qorziya teng a jibîrbûyî ya pirrengî, pirçandî û piroliyê.